Slavures tamaşavanın heja, jinge hamaya îro navçeya Çermuga Amedeye. Em hatin vê derê em ê îro ji wera besa Kortala dideng bikin. Ev der ciyekî taybet û ciyekî êş e. Bi êş û eleme em ê îro ji wera besa vê êşê bikin. Jinge dest pê dike. Tabii ev herêma ku em niha têda dimeşin herêmek giştî bi hema kevre vê derê jî wekî birekê ye. Yani hema di her gav avêtina meriv da meriv rastê ew kevra birekî tê lewra jî teşeyekî wisa balkêş girte yani weka kêrê. Yani meriv baldar nebe dimeşa vê derê de ango meriv bikeve ciyekî xeternak e bifikirin yani weke kêrê weke şûr. Yani meriv destê xwe ji dê bi qasî kêrê ew ê ye. Bifikirin yani mîna çawan pênase bikim tiştekî wekî ceblê be ango wekî hevîr ku meriv pêçiyê xwe wisan tiliyê xwe têda bide şêwazekî wisan girtiye. Yani ev jî pêkateyekî xwezayî ye. Bi rastî jî xweza gelek tiştên baş bime dide fêrkirin. Dema em di nav xwezayê de digerin muhakkak taybetmendiyê xwezayê yê ku me nedîtine yên ku di nav temaşevanan da jî xwedî agahîninin bi wê boneyê em wan jî serwext dike di vê mijarê de lê divê meriv temas bike bê bikeve nav xwezayê ku van tiştên nedîtî meriv bidîne bi rastî jî ev kevra vê derê tedî kevra mermerî heye kevra qels heye lê ev kevir cuda ye kevrekî wekî kêrê wekî birekê yani di her bûstê da meriv dikare wisan pênase bike kevra vê derê ji ber wê jî yani herêmekî balkêş e lazim e em wekî welatî em li van jîngehê xwe bi vî rengî ji xwedî derbikeve em bên van jîngehê xwe bidînin û taybetmendiyên jîngehan jî em pê bizanin. Wekî dibînin vê derê jî gelek kevrên wisan me behs kiriye kevrên birekî li vir gelek hene ev jî ji xwe ji ber ku di demsalên berê de yani bi milyon salan berê dema şikilgirtina xwezayê da li van deran jî bi rêbaza teqînê û her wiha avbayê teqîn di helîne dike weke hevîr ba jî heşk dike lewra jî ev teşegirtina van keviran meriv dikare di wê çarşovê de yani ji ber teqîna çiyayî û hatina bayê ev şikilgirtinekî bi vî rengî çêbiye lewra jî li ciyê wisa bêtir kevir hene yani ji dar û beran her wiha ji gîha û gîhanekan bêtir kevir hene taybetmendiya kevira vê derê jî têkildarî teqîna çiyayî ye. Temaşevanên hêja
از خوازم هنکی بسا اردنگاریا و داره بکم براستی جبو مرو به اوه کورتالا ددنگ yani guncana bu vesayide ji mer bele em weke ekîbî ji ber ku mijara me çarçova ve em ev bikin lazım e em xwezaya ve derê jî bidin nasîn em rêvîtiya dikin jî bu wera par ve bikin li vir geliyekî kûr heye ev gelî jî niha zuhaye di demsalên biharan da her wiha حتی مها گلانی نیسانی جی لیور چراوه بناوه ددنگ چراوه ددنگی هیه او جی هرکینه آویش خود اوه دای گلی دایه نها آو آستا تنبونه دای زوابیه او جی هندزانن لی ولات ما لگلک جیان دست رجیال سرخوازای هیه بطایبت جیه کو وکی جنگه انسان بکارتینه بطایبت وان درانا به انسان خوازه بهلن لبراجی بنداوان چیتکن براجان چیتکن هر وها sondajان لیدخن او آور رو اردشی دغایی ده ایدی خود ده بنی یعنی بری وقتان لوان درانا لاسر رادبون او قصا آو هبو لی ایرو صد مخابن زوابونه و بتنبونه آویر رو برونه گلی جور دست بید که حتانی چم سیناگه کوچت که چم سیناگه چرموگه به زارویا زازاکی جراد بجلای سیناگه اف هرکینا آوا و داره حتانی و داره جید چه حتی جدر که سیناگه جی اف گلیه کی داربنده کی کوره لپش منجی دیسا هرما گنده الکان هیه اف گند جی لسر چرموگه yani ciye ku naha emlenen ligor sinor kirine sinore navçeya çermugu çingu şeye jibovi jî ciye ku kortal lu edereye ev dikeve navbera gundeki çermuge gundeki jî çingu şe elkan u gunde yeni ko jerad bejin be nave keventri jî hindiko هنگیکو دبیجن باورت کم اوجی ناوکی ج سردما وقت خریستیانی مایه tabi ev herikine ava kulvan derana herikiyeye بخورم محبونه جی چکریه مثلا لور هم بر مخیات که وکی تقمنیه کی تدا بتقه کاور هلوشه چمکی ev دما آف ده هریکه او کاور جی بشکی بیش نرم دبه گاوی کو زهاب دبه اجا او ترکین چه دبه ترکین گاوا چه دبه کاور جی خواب برده ده جبوی جی وسان شکل خوازای جی پرا خراد دبه جیه کی ببخشین جیه کی رنگین و بنگینه بالکشه tabi emle her deret garen rengin cüda em rastên li vir jî rengekî wisan cüdaye yani herêma çêrmû û herêma çingûşê ev her du herêm jî bêtir çiyayîne deş temama li van derana tune ji bo wê jî wekî zozanan em dikarin pênase bikin erdnîgariyekî wisan balkêş e. Herêmê birastî di alî sewalkariyê de jî bêtir ji peza mî û dewaran bêtir peza reş tê xwe dikir peza reş wekî bizin û gîsk bûye rêbazê çimkî ev bizin û gîsk bêtir ji kevirê hes dikin ji xwe hû dizanin di nava ciyê ku zêdetir teqînî be kevirîn be li wan derana strî jî gelek dertên hem strî hem jî ew fêkiyên xwezayî yên ku di nav kevran da nav zinaran da dertên wekî hêjîr be wekî beîv be belalûk be guhîj be teok be
vana hemû jî tama wan ji bo bizinan xweş e. Ev jî balkêş e. Qijikên reş niha wîsan refê qijikan ser me de derbas bûn. Ber bi alî çin gûşê ve diçin. Ew jî wekî navber da axaftina me. Vê derê wekî min got yanî ji aliyê sewalkariyê de jî xwedîkirina peza reş bêtir guncane ji ber ku vê derê wekî me got ew fêkiyên xwezayî henin. Mesela li vî aliyê rexê min ê rastê li alî gundê Elkan wê derê hema meriv kare bêje ji bilî sincê yanî stiriya ku sinc em wekî jê re dibêje sincî ji wê bêtir tiştekî tune darekî wisan xwezayî ku meriv bêje yek tu belkî wisan hêjîr derhatine lê li vî rexî dar hene yek bi yek hene mesela berû heye mazî heye belalûk hene wekî kizwan jî yek du em rastatin yanî li vir vê darbenda ku li vir çêbî ev geliyê ku çêbîye şikilgirtina vê derê jî axa vê derê jî û vîtamîna kevra vê derê de jî tême guherînekî çêkiriye ku li wî rexî dar tune li vî rexî dar hene yanî ev guherînekî xwezayî ye jî pişt min alî herêma ku xuya dike herêma navçeyê dike navçeya Çingûşê. Di nav xwezayê de hin şikilgirtinên din jî hene ez dixwazim behs bikim ji xwe îro mijara me em hatin herêma Çingûşê ji bo em behsa ew kortala dudeng bikin tavî vê rêwîtiya me jî hetanî li wê ê bidome niha jî em hê dimeşin di nav xwezayê de kortalên picûk yanî kortalên picûk çi dibêjin ev şikeftên picûk ango şaxorên picûk zivingên picûk qelşik dibêje ji wan re her wiha tedê di nav ciyê axî de erx dibêjin dema ciyê ku cûn bibe em bêjin valahiyekî çê ji çêbe dibêjin wekî erxê ji bo wê jî li van derana ev navên ku min pêna se kir wekî şaxor û qelşik û kun û her wiha me got ya zivingî û bi vî rengî gelek wisan şikilgirtinekî heye niha ciyek ez lê me yani ev jî ew teqîna çiyayî dema ku çê dibe ew alavên ku di van navberan da ji bin axê ji bin erdê dipijiqin wê şikilgirtinê bi taybet bi wê boneyê çê dibe ji bo wê jî ev şikilgirtina kevirên vê derê wisan bûne wekî birekê wekî kêrê gelek balkêşin yani ev pêkateya dudengê ku çêbûye jî ew kortala dudeng ev jî bi wê boneyê ji xwe em ê qasek şûn da derbasî ciyê kortalê bibin wê derê jî em ê dîsa hinkî behsa mijara çêbûna kortalê û ew serboriyên berê ji we re em ê bikin ew êşa ku li vê derê hatiye jîn hetanî 100 sal jî ser da derbas pê zêdetir 100 salan jî derbas bûye lê ew êş hê jî li ser însanan tesîra wî heye nehatiye ji bîrkirin û ew ê neyê ji bîrkirin jî ji bo wê jî vê herêmê herêmekî bi wistan çal û çixûr û her wiha qelşik û şaxoran wisan dabeşkirî gelek bêtir lê hene ji bo wê jî dema meriv li vir di nav vê erdnîgariyê da bigere li wî tevgerê çêke di wê de dibe meriv gelek baldar be her gav avêtina xwe de jî divê meriv baldar be çimkî ji bo ketinê ji bo em bêjin likumandinê jî ciyekî guncan e ji bo wê jî dema însan bê vê derê jî divê mijarê de jî hinkî baldar bin yanî.
şevanın hejanha cî ez lême jêra kortala du deng tê gotin. Ev der çixûreke ango kortaleke bi teqîna çiyayî çêbûye. Li vê derê hema di navbera gundê Hingîko û Êlkan da ev çixûra wekê meteorî çêbûye di teqîna çiyayî ve ece ev ciyê ku agir tê da pijiqiye jî ev kortala bêbinî çêkiriye. Me di rûpekî xwe pêşî da jî behsa ew şikil girtina bi tesîra teqîna çiyayî re hin cûre çal çixûr bêjin wekî şaxor qelşik çê dibin êce ev jî wekî kortal jê re tê gotin. Yani bêbiniye meriv dema kevirekî bavê jê ew kevir deng şûn datîne meriv. Ji xwe niha ez hinkî bêtir li qeraxê kortalê bisekinim ê dengê min jî li min vegere çunkî ji bo deng venegere min hinkî xwe evê dê. Tabî min got ev bi awayekî teqînî çêbûye. Tabî ev der her çendî bi pêkateyekî xwezayî çêbe jî li vir ji gelek însanan re bûye goristan ciyê mixabiniyê ev jî. Di sala 1915 da hûn dizanin li Kurdistanê li gelek jîngehên Kurdistana Bakur birayên me, kirîvên me ermen jî li van derana jiyane wekî jîngeh bi kar anîne di serdemekî da piştî qirkirina ermenan ku ew qirkirin jî yek ji gora wan kesên ku hatine kuştin ev dere wan ê ku bi ganî ganî ê ku kuştine û avêtine vê derê ji bo wan jî bûye goristan di ser da zêdetirî 100 salan derbas bûye. Lê ev êş, ev elem nehatiye ji bîr kirin. Em jî parçeyekî ji vê civakê û ji vê êşa herêmîne êşa vî welatîne em parçeyekî jê ne ji ber wê jî her çi qas em di nav xwezayê da em balê bikişîne ser taybetmendî û xweşînekên xwezayê jî di nav xwezayê da şikilgirtinên bi vî rengî hene ku ji bo însanê me jî desthilatan ango dişminê Kurdan van derana ji bo wan jî kirine dojeh ji bo wan kirine wekî zindan însana ganî ganî av tune li vir. Ev jî ji bo em balê bikişîne ser ev jîngehên bi vî rengî ku însanan jî lê kuştine qetil kirine însanê ku bi qasî 10,000 însanê wê serdemê di sala 1915 da li vê herêmê însanan qetil kirine û van însanan hemû avêtine vê derê. Yani em bêjin çêrmûk di heman demê da rêgeha karwanan e jî ji bo wê jî wekî pireyekî navbera jîngehan hatiye bikaranîn. Ji bo wê jî însanê ku li hawirdorê jî qetil kirine wan jî bi wê rêbazê anîne li vê derê bicî kirine û li vir avêtine vê şikefta bêbinî. Mixara ku li vê derê ye di ewan da jî biya mijara nivîsê jî bereket axawî da bi apê Musa jî di lêkolînekî xwe da li vir rastî serpê hatiye vê derê pêbezkirinên li vir tê ew jî behs dike ku di wê serdemê da ev qas însan li vir hatine kuştin û avêtine vê derê tedî me behsa rêgeha karwaniyê kir. Wekî pireyekî navbera herêman vê derê wekî derbasok bûye. Ji bo wî jî însanê ku di nêz da jî anîne li vê derê avêtine vê evê kortalê. Yani wekî me got di bîranînên pirtûka bîranînên apê Musa da jî behsa vê evê tê kirin vê mexareyê. Tabî ev gava
gel tv dere nave ve dere jî merak dikin Tirkan wekî nave dudenê lê kirine ew jî ji girtina navê Kurdî ku jêra dudeng tê gotin dudengiya vê derî jî dema em bêjin tedî gava însanan avêtinê ew zarîna însanan û ew deng vegerê ew ê kiriye ji bo wî jî ew dudengdayîn ji wê wextê maye însan jî wekî wê serboriyê dema pê behs bikin yan jî bi bîr bînin kevirekî davêjin ji bo ku wê êşê hîs bikin ka çawa ye mesela meriv kevirekî gava bavê jî ew kevir dengê wê şûn da tê meriv ji bo wî jî yanî meriv deng jî bang jî bike deng jî diçe tê ev qasa yanî bê binî meriv pênase dike yanî li gor kûrbûna wê çimkî binê wê nediyare kes nizane binê wê çi xasa kûr e vê derê ev çixûra ku çêbûye çala ku li vir çêbûye bi teqînê ra êca demsalê zivistanan da li vir ew barîna ku çê dibe berfa ku dibare ew barîna ku baran dibare ew ava vê derê hemû di vê kortalê da diherike ew jî diçe hetanî di çemê firadê da dertê ji bo wê jî yanî ev av û berfa ku vê derê tije nake yanî pirî kûr e ji bo wê jî ciyekî wisan balkêş e em jî wekî ekîba jîngehê me xwest em îro bên hem ji bo bîranîna ew kesên ku di sala 1915 da li vê derê û li tevahiya Bakurê Kurdistanê ji aliyê kujeran ve ji aliyê dijminê Kurdan ve hatine qetilkirin em ji bo bîranîna wan me xwest em îro bernameyekî çêkin û bêne li vir ser ev ciyê ku ji bo wan kirine zindan wekî gor me xwest em bên bi boneya wan em ji bo bîranîna wan jî bernameyekî çêkin û em wan bi rêzdarî yek û bi yek bi bîr tînin ê mayî jî dibe ku di nav temaşevanên me da kesên ku ji vê herêmê rizgar bibin û niha li aliyê Kurdistana Sor li aliyê Rewanê li wan deran bijîn me temaşe jî bikin hebin em ji vir sersaxiyê bo hemû wan malbatan jî dibêjin û silavê xwe ji wan re jî pêşkêş dikin. Belê temaşevanên hêja jîngeha me ya îro navçeya Çêrmûga Amedê bûn. Em hatin vê derê ji bo bîranîna ew kesên ku di sala 1915 da hatine qetilkirin ji bo bîranîna wan em hatin kortala dudeng me xwest em hin çavderiyên xwe bi were parve bikin em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din dîsa derken pêşberî we heta wê demê hayîş xwe be. Silav û rêz.